Sadullah Aydın, Doğru Haber. Bipereyên Müslümanan li Gazeyê qirkirnê dikin. Nêzî 2 salek û em Müslüman û însanên azatên dinyayê qad û meydanan tije dikin. Em bi girî û feryad û fîgan qirkirnê şermezar dikin. Êşa pîrek û zarokên ku her roj li ber çavê me bi saxî tê şewtandin di dilê xwe de hîs dikin. Em nefiran dikin. Em li hember canawirên Siyonîst tije kîn û nefretin. Lê em bêçare ne, destê me girê dayîne. Em tenê diqîrin, bang dikin, diqîrin û nefiran dikin. İmkanên me tune ye ku em destê xwe yên alîkariyê dirêjê birayê xwe bikin. Lewra îdarevanên me weka me nafikirin. Heman his û hîsiyatan, heman êş û janê, heman nefretê bi me re parve nakin. Bangên me, duayên me, hesrên çavên me, qêrînên me yên ji bo ew têkevin nava tevgerekî, tesîrekî li wan nake. Ti qîmetê nadin me, belê qêrîna me li dîwarên ker dikeve. Îdarevan û rêveberên me ne ji me ne, ne bi me re ne. Weka ji me ne xwe nîşanê me didin, îdia dikin ku bi me re heman his û hîsiyatan parve dikin. Bi gotin û sloganên bi şîddet dijminê me lanet dikin. Dibêjin qey ew ne îdarevanên me ne, dibêjin qey ew ne li serê me ne. Wek saziyên civakên sivîl tevdigerin û slogan davêjin. Belê, ev serok û îdarevanên me bi van şermezarkirin û sloganên me dixapînin. Bi van sloganan hirs, kîn û nefreta me kêm dikin, mesekan dikin. Lê bi heyat û jiyana xwe, emel û tedbîqkirinên xwe, îstatîstîk û peymanên xwe ji xwe li hember dijminê me ra nabin serpiyan. Bi wan re dikevin nava hevkariyê, dibin şirîkên wan, tevkariyê didin wan ku cinayetan pêk bînin. Divê em wek rewşenbîr, munewwer, alim, nivîskar, xatîb, rûspî, siyasetmedarên wek Müslüman, em van heqîqetan ji xelkê xwe re bibêjin ku îdarevanên me dixapînin. Ev wezîfeya me ya ku em xelkê xwe hişyar bikin, belê vegotina van rastiyan helbet dibe sebeba hin berdêlan. Ji bo hin kesan dibe ku bibe sebeba tehlûkeyên mezin. Lê ger em heqîqet û rastiyan nebêjin, roja axiretê em ê ji têkevin rewşa wan. Çawa ku wan bi Siyonîstan re ji ber ku hevkarî û şirîkî kirine nikarin hesabê xwe bidin, Xwedê neke em ê jî wisa bibin. Wê tiştekî me ji ezabê Xwedê xelas neke. Ti behane wê me paqij neke. Pirskirêka me ya herî mezin ev e ku îdarevanên me yên ne ji me yên weka Siyonîsta tevdigerinin. Lewra eskerî û erteşa wan ne me Siyonîstan diparêze, menfaetê wan diparêze. Hûn dibêjin bi pereyên Müslümanan qirkirnê dikin, lê axên rejîma Suud li herêma Kendavê yanî Kürfezê, li ax û beldeyên pîroz rejîma Suud, Emirlikên Erebên Yekbûyî, Qeter û Behreyên xayintiyê li ümmeta İslamê, xizmetê jî ji rejîma Siyonîst re dikin. Ji xwe ji bo xizmetdayîna wan hatine avakirin ev rejîman. Ev îqtidarên xayîn bi behaneyên peymanên cûr becûr, pere, çavkanî, tewlemendî û zengînbûnên Müslümanan pêşkêşî Amerîka û Siyonîstan dikin. Bi pereyên van xayînan li Gazeyê, Filistînê û li gelek coğrafyeyan zarokên ümmetê, pîrek û bin destên ümmetê qetil dikin. Ferqa rejîmên din ên alema İslamê hatine avakirin, ji van welatan ti ferq tune ye. Ew welatên qaşon Müslümanin hemû destên xwe didin rejîma Siyonîst, bi wan re têkiliyên siyasî û ticarî dikin. Mixabin û malesef, Tirkiye jî yek ji van welatan e. Di gela xwazqêrîn û feryada xelkê, îqtidar û îdareya Tirkiyeyê tiştekî nake. Ji xwe tiştekî nake, di ser de jî alîkarî li Siyonîstan dike. Li gor îstatîstîka televizyona El Cezîreyê a Tirkiyeyê di warê tîcareta bi rejîma Siyonîst re di rêza pêncemîn de ye. Yani li dinyayê herî zêde Tirkiye bi Siyonîstan re tîcaretê dike. Petrolê jê re dişîne, bi gemiyan hesin û her wekî malên din dişîne. Waregehên NATOyê yên li Tirkiyeyê her cûre xizmetê didin rejîma Siyonîst. Hê têkiliyên meyên dîplomatîk bi rejîma Siyonîst re heye, sefaretxaneya wan heye. Yani dibêjin qey ti tiştek nebûye.